Adar û Mijdar dane dû hevdû Tişrîn xeyal Wezne li ba te min. Rohat Ciwan, uzun soluklu bir çalışmanın ve arayışın ardından Zarokên Bê Çîrok adlı ilk albümünü müzikseverlerle buluşturdu. Albümde yer alan bestelerin tamamı yaşanmış hikayelere dayanıyor ama albüme geçmeden önce yaklaşık 20 yıldır müzikle iç içe olan Rohat Civan'ın hikayesini dinliyoruz. Tişrîn xeyal Wezne li ba te min Wezne li ba te min Wezne li ba te min. Ez eslê xwe ji xwe ji Mêrdînê me. Dê bavê me her du ji Mêrdînê tên, ji Mêrdînê ne. Ez sala 1979 li Tirkiyeyê li bajarê Edenê hatim ser re dinyayê. Malbatekî ji malbatekî Kurd ez têm. Em sê bira û şeş xwişk in. Ez li Edenê nav Kurmanca de mezin bûm. Mala me cihê ku lê bû tev Kurd bûn, tev Kurmanc bûn, ji Mêrdînê bûn. Li Edenê ji xwe re Mêrdinek biçûk ava kiribûn, ez karim bêjim. Li ser xaniya tenûr hebû, li balkonê bizin xwedî dikirin. Erdeke pêşa bexçeyê xwe ji xwe re bostan diçinandin. Axo hebû li mehelê bergilê xwe dixistin hundirê wê. Mehelekî feqîr bû. Malbata min jî, ez jî ji malbateke gelekî feqîr têm. Feqîrtî li wê mehelê gelek bû. Zaroktiya min ez li Edenê ez derbas kir. Heta ciwantiya xwe jî li Edenê bûm. Heta 20 saliya xwe, piştî 20 saliya xwe ez ji Tirkî derketim. Gelek sebebê hebû ez derketina wî ji Tirkî. Bes a herî muhim lêgerînek bû. Belkî ji min xwe digerî. Pirs gelek hebûn û hîsê min hebû ku ez herdem di dawî de biçim, ez biçim bibînim. Her ez çûm ez bêtir çûm, her ez çûm ez bêtir çûm bersiva wê pirsê tune bû rastî. Jiyan bû, di vê jiyanê de xwe gerîn bû, xwe ava kirin bû. Ji ber wê ez nêzîka heft welatî hez kiriyam. Lê bes min danûstandinê xwe muzîkê re qut nekir. Muzîk di jiyana min de rolekî gelekî mezin dît. Heta îro, heta vê xebatê, vê CD'yê ez dikarim bêjim fikrê xwe, nêrînê xwe heta îro Vê CD'yê re min da nîşan kirin ew ya ji bo min gelekî muhim bû û bersiva lêgerîna pirsê min bû. Dikarim bêjim Rohat Ciwan ew. Roj li min çûye ava min wek zarokek sava nikarim bavêm gava. Albümde yer alan bestelerin hepsinin yaşanmış birer hikayesi var. Rohat Ciwan şarkılarını hayatının bir dönemine ait olan anılar olarak anlamlandırmak, arşivlemek ve somut bir ifadeye kavuşturmak istediğini sözlerine ekliyor. CD'ya min xebatekî roja min destê dest bi muzîkê kir heta derketina CD'yê ew navbera tiştê min jiyan kir, tiştê min dît. Tiştê min hîs kir. Fikrên min, hîsên min ji te re bêjim. Muzîka ku min çêkir, gotinên ku min nivîsandin. Encamekî wê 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 jiyana ha 17 salan bû. Warê ê stûdyo de şeş salan dirêj kir heta me xilas kir. Gelek xebat ji me re dixwest, gelek nîqaş. Û fikir û ceribandina re. CD xwe rock e, rocka kurdî ye. Rockekî nerm e, alternatîf me dikare bi nav bike. Bi xwe 11 stran tê de hene. Tev muzîkê wê aîdê min in û gotinên wê heşt ê heşt strana yê min in, yê min bi xwe ne. Tu kubarî lê mîna kevoka çil û qerqaş rûbarê hewê. Tu bedewî lê mîna kulîlka nava çîmanê eşîretê. Dehewîne mîna ziyaretê navê sîne. Ez bawer im ji bo tev hunermenda zehmet e. 100% tiştek gor mero nabe, herdem kêmasî derdikevin an meseleyên din derdikevin, problem derdikevin an mero jê nerazî, mero dixwaze xweştir be an fikrê me hînê cudatir hebûn. Ev jî xebatekî wilo bû, xebatekî gelekî nîqaş ku li ser lê hate kirin, gelek tişt me ceribandin, gelo ev enstrûman be, em vê têxînê, em vê stranê têxînê an ya dinê derxînin. Derketina van tişta hema bû, bû sidiyek, bû soundek ku ez serkeftî dibînim. Ez ji bo pêşeroja xwe di muzîka min de destpêkirinek a profesyoneltî. Li pay sînorên deriyên çavan nirxên şehristaniyê ava kirin bê mizgîniya helmayê bayşîn li ezman stêrkên zîv belav kirin. Albümün ismi olan Zarokên Bê Çîrok, Masalsız Çocuklar demek. Albümün isminin hikayesi ise şöyle. Zarokên bê çîrok veşartî mayî veşartî mayî xeyalên zarokên bê çîrok. Çîroka CD Me nêzîka sê sala çar sala li kampa Mexmûrê li Iraqê jiyan kir. Bi kurdên me yê ji sala notî şer re reviyabûn. Ji ber şer gundê wan hatibû şewitandin an te'del wan hatibû kirin. Ez li wê derê mam bi zarokan re me ez dişixulîm di warê muzîkê de. Esas navê muzîkê ji xwe ji wir tê navê CD'yê. Me ya zarokên bê çîrok dane. Min ji bo van zarokan çêkiribû ew stran û min xwest navê wê jî bidim vê CD'yê. Di hundirê CD'yê de tiştê Stranên ku min tev çêkirine ji bo herêkê çîrokekê wê hene. Adar û mijdar dane dû hev do tu şêrîn xeyal. Rohat Ciwan yaptığı müziğini şöyle tarif ediyor. Adar û mijdar dane dû hev do tu şêrîn xeyal. Muzîka min ez bi zimanê kurdî roka kurdî çêdikim. Me roka re bêje roka alternatîf an rokekî nerm. Min xwest ez tişta bixulqînim, tişta nuh bixulqînim di warê muzîka kurdî de ku ji min were ku ez karibim tiştekî bikim ku aîdê min be. Ji ber wê xebatekî dirêj bû. Min dixwest xwe bi kesî re nebêjim wele wekî viya ye an ji bo min ev min meselekî gelekî muhîm bû ku aîdê min be, fikrê min be, ruhê min be, hîsê min bin û nêrînê min bin. Bes bi tarzê xwe ku aîdê min be ava bikim û Min di warê muzîka kurdî de nîqaşekî bi hev re. Dest pê bikim û hêviya min pir in, hêviya min xweş e. Dijî muzîkê gelekî refleksên xweş min vegeriyan. Spas dikim, diecibînin, xweş dibînin. Ew ya bêtir motîve dike. Bêtir ku ji xwe bawer im ez xebatên xweştir. Mestir an nûtir bikin û muzîk rolekî mezin dilîze di jiyana min de. Jiyana min e, ez dikarim wiha bêjim û heta ez dawiya emrê xwe bawer im muzîk dikim. Belê. Bêrîtanê tu ciwanî Tu nêrgîzek ziravî Êş û elema dilayî Tu stêrka êvarî. Muzîka kurdî Lêgerînek e. Eynî mîna me Kurda bûn. Êşên me, fikrên me, jiyana me, nêrînên me ku îfade dike. Muzîka min ji bo me tê wê wateyê lêgerînek e. Ez di xwe digerim. Ez fikrê xwe tînim ser ziwan. Ez hîsê xwe tînim ser ziwan. Bi wê re mirov kare xwe îfade bike. Her warî de, di warê his de, warê fikir de û bi rastî jî lêgerînek e. Her mirov tiştekî çêdike, xebatekî çêdike, tiştekî jî jê fêr dike di warê jiyanê de, di warê fikir de, di warê her tiştî de. Û muzîka min ji bo min ew e, lêgerînek e ji bo min. Ku vê heta ez derim do vê dewam bike. Qêrînek nav dilayî Tu roniya êvarî Berîtanê tu kubarî. Bir müzisyenin kendi ülkesinden ve halkından uzak başka bir diyarda yaşayıp ülkesinin insanları için müzik yapması elbette bir takım zorlukları da beraberinde getiriyor. Rohat Ciwan durumunu şöyle tanımlıyor. Oy Berîtanê Tu roniya êvarî. Ev vana ji bo wekî hunermendekî an wekî însanekî ji bo min elbette zehmet e. Nexweşiyê min hene. Bes milekî dinê jî heye meriv kare bêje mesela şert û mercê Zêdetir jî heyl bidê li mirov ez karê muzîkê bike. Ji her derê dinyayê însan hene li vira, muzîkvan hene. Fikrên nû bi xwe re tînin, terzên nû bi xwe re tînin, melodiyên nû bi xwe re tînin. Ev ya danûstendineke elbette tesîrekî li ser min çêdike, ser fikrê min çêdike. Tiştên nû tînin bîra min ku ez tişta nû bixuliqînim. An ez muzîka xwe berfirehtir, bi perspektîfekê xweştir, kûrtir, profesyoneltir vî warî de jî rastî ew jî şensek bû. Ew jî wek şensekî di warê teknîkî de ku meriv muzîkê xwe ava bike, wekî projeyekî derxe pêşî. Gel bike. Ew jî milê xweş ez karim wan her du mila de ez karim bînim ber hev. Ê xweşî û ê nexweşî hene ev. Gul bi dil didî Gul bi dil didî Pir gelek şa bûm Gul bi dil didî. Albümde yer alan Gulfiroz şarkısında Mehmet Akbaş'la düet yapan müzisyen, dinleyicilerden olumlu geri dönüşler aldığını söylüyor. Hebû me yek dil, tev jan û kul bû. Hebû me yek dil. CD'ya min de strana Gulfiroş Merû Mehmet Akbaş me bi hev re duetek kir. Mehmet Akbaş ji bo min hem hevalekî hêja ye hem hunermendekî hêja ye. Vê derê dixwazim spasdariya xwe bikim. Bi rastî Alîkariyek kedekî gelekî mezin di vê stûdyoyê de da. Hem di warê. Duetê de, di warê vokala de, di warê di xebatê stûdyo de fikrê xwe, nêrînê xwe her dem got û alîkariya xwe kêm nekir. Spas dikim ji bo wî. Hebûna Mehmet Akbaş di CD'yê de xweş bû, ji bo min gelekî xweş bû, rengekî xwe da, rengekî cuda da CD'yê. Xweştir bû, xweştir kir. Bazar me kirigo ser bi ser nadim. Almanya'da yaşayan Rohat Ciwan'ın farklı kültürlerde ve dillerde çalışmaları da bulunuyor. Bi ser nadim Yê gulperest bî Can û dil didî. Belê rast e, li Ewropa gelekî muzîkvanên xurt, hunermendên xurt hene. Ji her derê dinyayê hatine. Li vê derê muzîka xwe ava dikin, pêş dixin. Nîqaşek me bi wan re heye, danûstendiyek me bi wan re heye. Rast e, car car li festîvala em derdikevin, em konsert in. Wekî projeyekî Adî Oşer hebû ji Îsraîlê mêvandar bû, hunermendekî hêja ye. Me bi hev re projek çêkir, wek projeyekî wisa. Ez jê re negirtî me cema li hev tên ro wekî du hunermenda ji hev fêm dike an kêfa me hat em muzîkê bi hev re çêbikin an projeyekê çêbikin eger zeman hebe û şert û zirûf li hev were ez dikim belê wê xebatên wilo jî pêşerojê de niyeta min jî heye û fikrên min jî hene ez ê çêbikim. Roj li min çûye ava bim wek zarokek seva nikarim bavêm gava ji nû ketime dava roj li min çûye ava bim wek zarokek seva nikarim bavêm. Ez ji xew rabûm gulfiroşek dî Ez ji xew rabûm gulfiroşek dî Pir gelek şa bûm gul bi dil didî Gul bi dil didî Pir gelek şa bûm gul bi dil didî Gul bi dil didî. Hebû me yek dil Tev jan û kul bû Hebû me yek dil Tev jan û kul bû Nebû me bawer Gul bi dil didî Gul bi dil didî Nebû me bawer Gul bi dil didî Gul bi dil didî. Bazar me kirigo. Ser bi ser nadim Bazar me kirigo Ser bi ser nadim Yê gulperest bî Can û dil didî Can û dil didî Yê gulperest bî Can û dil didî Can û dil didî Min got kî dîdî can û dil bi gul Min got kî dîdî can û dil bi gul Got ev bazar e dil bi kul didî Dil bi kul didî Got ev bazar e dil bi kul didî Dil bi kul didî. Min can û dil dan Dil kiriye qêrîn Min can û dil dan Dil kiriye qêrîn Goho cîger xwîn Gul bi dil.